Biryara referanduma serxwebûna Başûrê Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê di nava siyaseta Kurd de deng veda. Piraniya Partiyên Bakur pişkirî didin vê biryarê. Serokê Giştiyê Partiya Azadiya Kurdistanê Pakiye Mustafa Özçelik diyar kir ku serxwebûn mafekir rewayê gelê Kurd e. Özçelik xwest piştî referandumê demildest dewleta Kurdî bê ava kirin. Mesela serxwebûna Başûrê Kurdistanê wek zarokekên ji nehmehî bihûrî dizikê diya xwe de ye. Ev mesele texîr bibe, tecîl bibe, dereng bikeve, dê zerarê bigihîne zarok jî, bigihîne dayîkê jî. Ji ber wê di vê dibî warî de zûtirîn wext bikaribin îlankirina serxwebûnê jî Kurd gavê bavêjin. Mafekî demokratîk meşrû ye û ya baştir ew e ku wek mesela Çek û Silovaka Kurdistan û Iraq bikaribin cuda bibin. Rêveberên Komeleya Kurdên Demokrat DDKD xwest digel pêdeke û yeneke Partiya Opozisyonê Goran jî beşdarî pêvajoya referandumê bibe. Bi awayekî zelal û çalak pişkirî bide serxwebûnê. Daxuyaniya xuda dibin em yê hember derkevin ew bikin, ev ya tiştî çewt e. Yanî gorê dîtina me çewt e. Çûnkî îro dewletbûn hatiye ber deriyê me, em ya em dibêjin na, em ya em çi dixin? Bide evi jihola Kurdistan evi da herem Kurdistan idem derdixin evi yaş ki ne hoşe ne ve az baverim ona ji biryara xo demek nez da bu görünün. Rayedarın Türkiye ve Pengava referanduma başvuru Kurdistan'ı ve kimetirsi iktibinin. Le partiyin Bakur de Bejin devleta Kurdi jibo Türkiye'ye ne metirsi. Pırsa Kurd le Türkiye bu ku natiye çare serkırın ava tışt nebaş dike. Em hevi dikin bu hondur bu pırsa Bakurji gavi hevbeş bi avetin riya gavi hevbeş ve bi ve u ev pırs de riya diplomasiye, de riya diyaloğe, de riya aştiye de bir çare serkirin. Partiyen li Bakurê Kurdistanê bi hevdengî bir yer girtin ku bu awayekî çalak pişkirî bidin referanduma serxwebûnê. Ji bo vê yekê jî dê di rojên pêş de bi serdan, konferans û semîneran hewl bidin ku ji bo başûr lobiyekî baş bimeşînin. Gönül Morkoç, Orient News, Amed.